Ji bo biryara qedexkirina motora biryarekî tund e, biryarekî eşk e, biryarekî kujer e. Wiha ev qeyse belengaz, feqîr ku li ser motora kar dikin, rizqê wa û zarokê wa ji nû bi hezarê malbata hene. Ê şerm e ya ma ev biryar biryar mero li miletê xewro dike, mero li belengazê xewro dike, mero li feqîrê xewro dike. Ser van motora em rizqê xwe derdixînin, ê lêkirinê yê, ê sehiyê yê, heya ê berber dirê, ev feqîrê esayîşa jî pê dirin û tên. Yanî ê delivery ser dişixulin, hela malê xwe bedaeta xwe pê dibê û tînê xwarina xwe, xaza xwe tiştê hemû pê deviyê jiyana me ser vî motorî ne yaw. Ev 15 16 sal em ser vî motorî em rizqê me dike yaw li vê biryarê vegerin. Ev bengewaziya me ji bo Istaz Nûriddîn heye û ji bo Istaz Ehmed Lîlalî heye ku hûn vê biryarê lê vegerin. Hûn haka bisekinînin ji me re, hûn lê vegerînin biryarekê ji xwe re bi qanûn, bi rêk û pêk, bera minezem bê, e kesê barûte, kesê zugirte, kesê zehran serê motora heldê çik dike, wa bigirin. Bes evê ku feqîr, belengaz wana ji bo çi? Çima hûn ê me bagirê wa bişewitînin yaw? Kam ne? Hêviya me di we de heye, hûn cihê hêviyê ne, hûn cihê biryarê ne. Îro bangawaziya me ji bo we heye. Em hêvî dikin ku hûn bi çavê rehmê li me binerin. Li me binerin li vê bi hezaran malbat hene yaw feqîrên, belengaz in lo. Deka wilo nekin serê alemê, va qirara dernexînin yaw. Ev çi qirar e? Ev qirarekî kujer e yaw qatil e. Yani ev xelkê derketine yani ew xwe didir xuya kirin ji bo çi? Lilesef ev qerar ne ciyê xwe tê. Got ciyê xwe de ba bilesas meşakil çênedibûn. Xelk îtîmadê ser dikin ne inu mesela ev tewsîlata. Mehelat hene, qit'a difiroşin, hene gelek ji wana aîla xwe dî dikin. Ev qerar ku lilesef bê tebqadin û zehmet e li enu ser xwarina xelkê disekinîn. Zehmet gelekî yanî meşakil wê zêdetir çê bir xwedê gon me hel ji meşakil yanî çi helûl ji hemû meşakilan hene. Dewabita qewanîna deynin hemû tişt wê çêbî. Ema ku fewda fewda çê dikî. Fe em dixwazin ev qerar bê edlandin dewabit hene. Wextê ku dewabit qewanîn hebin xilaf muxalefa çênebin. Wextê bil qewanînî radi'bin ne qewanînî wehmî bin ew la mubala.